Guhdar temaşevanên Orkêş îro me berê xwe daye taxeke din ji taxên bajarê Amûdê. Me hin pirsên din jî ji gelên Amûdê re amade kiriye. Kesên ku bersiva pirsa me bide wê diyariya xwe niya yekemîn ji Radyoya Orkêş FM ya Amûdê werbigire. Diyariya xwe niya duyemîn jî wê ji welatê Cangîr werbigire. Diyariya xwe niya sêyemîn jî wê ji kampaniya Rohilat Elo werbigire. Em bi hev re derbas bin. Merhaba. Çawa ne? We civatek xweş gerandî me got bên civata Arûnê. Ka em ê? Ka em bên cem te rûnê xaltikê. Ê yalla tu cê xwe xaltikê xem nake. Ez ê cem xaltikê xwe vir. Xaltikê çawa ye? Baş. Tam di deqa cem te rûnê. Em te naz dikin. Enû çiwêş. Baş e. We wilo civata we her roj wilo ya hûn îro li hev kom bûne? Na her ro. Her ro wilo ne? Ah, dinya xweş bi her ro. Dinya xweş e. Çi xweş bûna vê civata we yê? Walla kêfa me ji hev re tê û em ji hev re Rûnê xelkê û qala çi dikin? Qala xwarina xwe dikin. Em qala rojiya xwe dikin. Baş e, dema rojî çawa ber derbas dibe? Elhamdulillah baş. Baş e. Em jî Radya Orkêş in. Pêşbirkê niyê meha Remadanê. Ez ê pirsekê bikim. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyariyekê te dim. Di Nîsanê de gelê Êzîdî cejnek li ba wan heye. Ew cejna han çi ye? Çi bi fêmkirina xelkê ve çi dêjin? Eyda Kurban heye. Ew eyda hanê çi ye? Cê dibin çarşema Asûr heye. Tamam. Îro çi ye? Îro çarşem. Îro Sor, sor, bê sor. Sor e. Ê ew çarşema sor çi ye ser cem gelê Êzîdî? Cem gelê Êzîdiya yanî ew pê kêfdar dibin. Û ê me em. Wê çarşemê erê çarşema sor. Bes cem wan ew çarşem wek çi wek çi cejnî ye? Pê îhtîfalê dikin ê wan. Rast e, pê îhtîfalê dikin di cejna a. Jê ew ew navê çarşema sor çi ye? Bi Xwedê ez wilo ca gelkî nizanim. Ez ji ser nêzî bikim xaltikê. Hê îhtîmal tê tune giş xuya îro îro cejna çarşema sor. Tamam îro çarşeme çarşema serê Nîsanê. Rast ne? Ew çarşema hanê li cem gelên Êzîdiya ne tenê çarşema sor cejn navê wê cejnê çi ye? Îro tebeqê me difirin. Gelek spas ji bo we. Em bo kêfxweş bûn civata we. Ya hela xelkê ya hela. Merhaba. Çawanin? We civatek xweş gerandiyem bên civata we rûnê musabeqeyê. Yala xaltikê. Kamê bi te nas kin xaltikê çawa dest pê kê? Kazı bir çi ya? Navê xwe bêj xaltikê. Navê xwe bêj. Navêm Sîham. Baş e, hûn derketin vê dekê tu cîrana wan hûn civata digerînin. Erê wala. Navê civatê berî fitora. Em bêhna xwe derdixin. Bêhna xwe derdixin ne? Baş e. Hûn qala çi dixin xaltikê di civata xwe de? Ê? Qala çi dixin behsa xwarinê? Wala em qala xwar marina xwe dikim, qala tiştê xwe dikim em ê bên çi? Baş e, rojî bor çawa derbas dibe? Wala elhamdulillah. Baş e. Ez ê pirsekê ji te kim ger te bersiva pirsa min da ez ê diyarîkê bo te dim. Ya Rabbî kaja zê bên çi? Tamam. Dibêje li di Nîsanê de li cem gelên Êzîdî cejnek heye. Cejnek eydek li ba gelê me nî Êzîdî heye. Navê wê eydê çi ye? Tu nizanî. Xaltîkê tu zanî xaltîkê? Tu jî nizanî. Xaltîka me wilo nizanin kam bên ba we. Tu. Xaltîkê çawa yî? Ez baş im elhamdulillah. Xwedê bike her dem tu baş bî. Em navê te nas bikin. Adna Elêwî Ehmed. Baş xelkê dibêje di Nîsanê de gelên Êzidî îhtîfalê bi eydekê dikin. Navê wê eydê çi ye? Eyda çi? Eyda 16 Nîsan, Eydê Cela. Na xaltîkê gelê Êzidî. Çi? Êzidî. Êzidî erê ez Êzidî jî pêr bû. Êzidî çi 16 Cela xaltîkê? Na ez pêr bû Êzidî. Na. Belê. Na. Tuha çarşem bû na. Îro îro çarşem. Na na îro çarşem. Do pêr do pêr. Duşem bû. Ê erê îla. Ew a cela bû îşê me jêtinê ye. Erê. Ê Êzidî cejnek wanî taybet heye. Wallah nayê bîra min. Nayê bîra te. Gelek spas ji bo we. Merhaba. Çawa ne? Rewşa we çawa ye? İnşallah hûn baş in. Tamam bên bir em we nas bikin. Em we nas bikin. Ê min navê min Heşxelî Elokê ez ji Amûdê me. Heselî Şeref ez Kurd im. Ez Mîrsinî me. Emrê min heşt emrê min 80 sal e. Û Xwedê we bistirîn û ehlen we sahlen. Tu Mîrsin tu qîza kê yî? Hê? Tu ji mala kê tu Mîrsinî yî? Ez ne Mêrsînî im. Ha bu xê de Em go em jî Mêrsî, Mêrsînî ştaxelî ki ser wan derketiye ew ştaxelî çi? Wilo çavre ne henge. Lê çav gelkî çavre hen. Ji ewlê rast da çav tengir xalo. Hê. Hê wilo. Bine layê me em mêvanê xwe diqedirîne yek misteheqê xwarinê be em dinê ê ne misteheqê xwarinê be em berdinê. Baş e em radya Orkêşin. Ehlen we sahlen. Ez ê pirseke şev bikim. Di dua bêj. Yalla di dua. Yalla ka wişî pirsa xwe niha ew yekê em bikin. Ser çav. Dibêje di Nîsanê de gelê me nê Êzidî cejnek ceman heye. Navê wê cejnê çi ye? Wellahî ez nizanim. Nahêya xalo tu zanibî. Ez ber ke anaka mir dizî mir e. Ez di heşteyî de me ev serê sê meha çar meha jî ez di îlacê de me. Tu zanî? Çiloyî çiloyî. Xalo ez bêm ba te. Ya eydek wan eyd Nîsanê de. Ev ev îro îro eyda. Eywa îro kar em werin ba te. Eyda reş. Eyda reş. Ha. Te nêzîk kir bes ne eyd ne cejna reş. Belê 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 eyda reş ez ez doh doh min nizane. Îro îro eyda wan e. Çarşema serê Nîsanê ne Erê reş e. erê erê. Çarşema serê Nîsanê eyda reş e. Na ne reş e. Ho ho ya me jeşe bere jo ne reş. Maruf e. Em zanin xwa min. Xalo çarşema sor e. Na çarşema reş e. Yalla ya sor ya reş reş. Erê erê îro bû. Tamam tamam. Em ê çarşema sor e îro. Îro bû. Ê tamam pirsa me ne ev e cejna wê cejna çi ye? Çi cejn? Çarşema serê Nîsanê. Gelê Êzidî cem wan cem wan çi cejn e? Çi cejn? Eyda çi ana ême cem e, eyda biçûk e, eyda mezin e, sersala me di di serê mehê de ye. Ê wan di ku de ye? Yani mişter rêzî kira xalo. Ê ê ê xwe min dibê çarşema Nîsanê yî. Eywa serê Nîsanê. Ê cem wan çi çarşema? Eyda ne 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 eyda a a şekire ye, eyda xwarinê yî. Ev eyda wan a xwarinê ye veya. Xwarinê çê dikin. Xwarinê wek çi çê dikin? Nan çê dikin, nan, nan. Xalo, li ber neket xalo. Min e. Dibêje çarşema îro çarşema sor rast e çarşemî ne. Ana temam cem wan ew çarşema sor tê ew wateya cejna çi? Ê wellahî em nizanin yeka yeka a çî cejna çî em em nizanin. Eger da dibû ana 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 a a zemana ba bi bizanî bû. Ji eway a wan e. Seça eydê wan hene. Tamam çar eydê me çend eydê me henin. Ê me jî sersal cem me heye, cem me eyda biçûk heye, eyda mezin heye. Du eydê me hene ê me du. Erê tamam tamam. Cem wan jî heye tamam cem wan jî eydek heye eyda din çi ye? Eyda Nîrozê jî. Eyda Nîrozê heye, a jinê heye. Ê me jî pir in. Ê wela xwe em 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 nêzanin. Tamam. Gelek spas ji bo we. Ahlen, Ya ahlen. hala. Çay xatîkê kam cem te rûnê? Ya Allah ya Allah cem te rûnê xatîkê. Tu çawayê rewşa te çawayê? Rewşan baş e, diqedê. Diqedê ew jî baş e. E, diqedê. Tu xaltîka wilo xwedayî pala dîwê. Em ez tenê em ez tenê me û ew jî. Ez kîjan taxê hatim ez bînim sê çar jin li ber derî rûniştiyê. Ev adet heye adeteke kevn rûniştina ber deriya çawa ye xaltikê xweş e. Wila xwe bi Xwedê em di hundir de kes tune li dora min ne tiştek ne zarokek ne tiştek. Ama denge baya azadiyê. Ba ba ev aza bal me dixînê Xwedê ferec. Xwedê ferecê xêrê dinyayê giştikî veke û av ke li wî agirî ke. Tamam xaltîkê ez ê jî pirsekê ji te bikim. Di Nîsanê de gelên Êzîdî cejnek wan heye di wê cejnê de yanî pîroz dikin. Ew cejnaya çi ye? Cebên çarşem. Çarşem çarşema reş. Na xaltîkê na. Çarşema sor. A sor. Çarşema sor. Îro yîne. Îro çarşem. Coman çî navê wê çî xaltîkê ew çarşema sor wek çi cejnê pîroz dikin? Wek çi cejnê pîroz dikin? Ê bi Xwedê ezîzan law keçika cam wallah ez nizanim xwe. Xaltîkê ez ji te re hêdî nêzîk bikim. Ana ême li cem e yekê dibêjin. Yekê meha yekê destpêka salê. Erê salê. Ne sersala Kurda tenê, sersala dunyê gişî ne? A dunyayê giştî. Tamam, ê cem gelê me nî Êzîdî çarşema sor cema çi ye? Ê Xwedê ew jî wek me ye, ew jî wek me. Sersala çi ye xaltîkê? Ma welleh sersala Kurda ye. Aha. Kurd mala min ê feqîra dinyayê. Belê xaltîkê pîroz be tu mar serket îro jî çarşema sor e. Ev çarşema hanê cem pêkhatiyê me nî yên Êzîdî weke sersala tê pîrozkirin. Sersala Kurda tê. Pîroz be tu mar serket diyariya te jî. Pîroz be. Wê ji Radya Orkê Şefêm ya Amûdê be. He? Radya Orkê Şefêm ji Amûdê. Yadê welleh ez. Xaltiyê diyarî hediya te ye. Ê de yadê kamala wa be Xwedê ji we razî bidin. Merhaba Şerê. Çawa ye? Walla tu sax bî çawan? Baş in spas. Kam te nas bikin? Navê min e dayî. Berî te li ku yî neda berî fitora? Xwedê ez ê herim dikanê. Baş e. Rojê te çawa derbas Baş dibe? elhamdulillah tu sax be. Baş im. Ez ê ji pirsekê ji te bikim. Lêş kerem. Ger te bersiva pirsa min da ez ê diyarî kê te dim. Te Efrîn xweş nas dikî? Baş. Baş. E. Li Efrîn sikak trênên wir derbas dibe. Dibêje ew trên di kîjan gundî derbas dibe. Ez ê xeyalata te dim. Dibêje Qatimê, Kefer Sifra wele Belîko. Qatimê. Wilo te rasen got Qatimê. Were Qatimê. Ji xwe bifikir ha. Carek tenê tê bêjî ji ber ku. Tamam. Qatimê. Qatimê? Ya herî dawî? A dawî. Tu miteekid î? Miteekid im. Xelas miteekid im. Belê rast e. Gundê Qatimê ya ku trên tê re derbas dibe. Pîroz be, tu mer serket. Tu sax be. Saet xweş. A te xweştir. Tu diyariya xwe ya bima? Kêfa wê. Belê. Diyariya te ji ji kampaniya Rohilat Elo ya Zeytûna be. Ser çava. Merhaba Şere. Ser çava. Çawa ye? Sax be. Em te nas bikin. Haşim Edwanî ji bajarê Amûdê, Rojava. Rojava, belê. Rojî te çawa ye? Walla elhamdulillah kêf kêfa me ye û em dîtina we jî kêfxweş dibin û elhamdulillah. Ez ê pirsekê şekim ji aliyên dîrokî tu dîrokê jî hatîne. Dîrok yanî ke huner. Şoreşê Kurd, şoreşê Kurd dar xistinin. Ke yanî huner û le. Na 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 Kurdî Kurdî alê şoreşê. Alê şoreşê. Alê şoreşê nas Mehmûd El Hefîd xweş nas dike? Ha belê. Baş e pirsa xwe wisa wî wisa bêjim. Gelek şoreş çêbûne. Şoreş ew ji yek ji wan Mehmûd El Hefîd şoreşek li dar xist. Li Başûrê Kurdistanê Kurdistaneke serbixwe ava kir. Belê navê wê Kurdistanê wê şoreşê çi bû? Memlekey. Memleka Kurdistanê yê bajarê me yê Başûr. Başûrê Kurdistan. Navê memleketê Kurdistan bû. Di sala 1922 de jî dest pê kir, di 24 de jî bi dawî bû. Belê. Pîroz be tu mer serket. Sax be, sax be. Ev jî diyariya te. Ya Reb salim. Tu mer serket. Sax be, sax be, rehmetê bavê we, sax be, ya Reb salim. Guhdar temaşevanên Orkêş FM li vê derê xeleka me bi dawî dibe. Careke din jî em pirs û bersivê xwe ji we re bînin ser ziman. Pirsa me nî ya yekê dibêje, Geleke şoreşên Kurdî hatin darxistin, tê de serxwebûna Kurdistanê hat xwestin. Yek ji wan jî Mehmûd El Hefîd bû. Navê wê çi bû? Ew serxwebûnê navê wê jî Memleket El Kurdistan bû. Pirsa me nî ya duyemîn dibêje çi? Di meha Nîsanê de gelê me nî Êzîdî cejnek wan heye. Wê cejnê pîroz dikin. Navê wê cejnê Çarşema Sor e. Di cem gelê me nî yên Êzîdî jê dibêjin sersala. Pirsa me nî herê siyemîn dibêje çi? Trênek li gundekî ji Efrînê trênek tê derbas dibe. Navê wî gundî çi ye? Ew gundê ku trên lê derbas dibe. Navî wê gundê jî Qatimê ye. Li vê derê em bi dawî dikin ta xelekeke dî an ku taxeke dî. Hûn bi nava xêr û xweşiyê de dem baş.